Belê temaşevan hêja 14 roj mane ku saleke temam li ser encamdana hilbijartinan li Iraqê derbas dibe ku bêguman hilbijartinên berwext bûne. Heta vê gavê hikûmet nehatiye pêkînan tevlîheviyeke cidî heye li hev têgihiştineke cidî heye bêguman demeke de ku li Iraqê destûr heye. Lê li gor tewqîtatê destûrî bêguman nav saziya karûbarên bi welatî birêve nabin. Êdî rewş çawa ye gelo ma dibe Iraq welatekî wisa be hikûmet nebe, aliyên siyasî tenazulê bi hevdu nake, nexşerêyeke hevbeş bo çakiya îdarekirina vî welatî nebe. Birêz Îbrahîm El Serac şirovekarê siyasî li Bexda digel me ye. Birêz Îbrahîm dema te baş be. Li gor te jî be gelo ewa dê gotin hevpeymaniya rêvebirina dewletê fiilen tiştekî wisa dihête di rojevê de û dê bikarbin li gor nexşerêyekê ku hemû pêkhat li ser razî bin bawekî baş îdara vî welatî bikin van hemû pirsgirêkan de derbas bikin. Hevpeymaniya Rêveberiya Dewletê hemû kutleyên siyasî tê de beşdar in çi kutle kutleyên Kurdî, Sunne, Şîe bêyî Sedr. Ez dikarim bêjim ev ya piraniya siyasî ye û yekem car li Iraqê bi rû dide wê hemû jî endamên wan parlamenterên wan amade bin ji bo ku li ser hilbijartina Serokkomarê Iraqê deng bidin. Tewafuqa siyasî tewafuqa siyasî di vê demê de gelekî baş e ji bo ku Pêngavên baş bavêjin li gor destûrê Iraqê hemû alî jî tê de beşdar bin ku cihê rêza hemû pêkhate û aliyên siyasî yên Iraqê û xelkê Iraqê be. Ev hevpeymanî bi rastî xetên sor li cem wê tune ne. Tenê dixwaze ku biryarên hevbeş û rêkeftin li ser hebe di navbera hemû aliyên siyasî de, taybet di navbera aliyên Kurdî û aliyên Şîe û Sunna de. Ev pêngaveke giring e bi rastî ji bo pêkanîna pêkanîna hikûmeteke Iraqî ku cihê razîbûna hemû aliyên Iraqê niha hemû jî tevlî vê prosesê bûn û ev yek jî bi rastî wê Bandoreke wê ya nerênî li ser rewşa Iraqê hebe ku nûner ev hikûmet wê nûnertiya hemû pêkhateyên Iraqê û hemû xelkê Iraqê bibe bike. Weke ez dibînim ku nakokiyên siyasî jî wê nemînin, wê pêngavên nû jî bêne avêtin ji bo pêkanîna hikûmeteke bihêz ku rewş Iraqê ji vê rewşê derxe. Belê helbet bi vî awayî formên bi vî awayî şêwazê pêkênana hikûmetê hebûne pêştir bo nimûne li 2010 an jî hebûye. Nexşe rêya karkirina hikûmetê hebûye, rêkeftina siyasî hebûye ji xwe destûr jî heye. Lê pabend nebû pêve bi dîtina te gelo ew nuxba siyasî ya niha di çerçovê vê hevpeymaniyê de îdara rewşa Iraqê dike îradeyeke wan dê hebe ku tecrûbên derbasbûyî dubare nekin fiilen pabend bin ku rewşa Iraqê asayî bikin pirsgirêkên esasî çareser bikin? Ev hikûmet, hikûmeta Mihemed Şeya Sûdanî heger pêk were bi saya Xwedê sibe dê siberojê de bikaribe hemû pirsgirêkan çareser bike. Serkeftina hikûmetê jî girêdayî wê yekê ye ku hemû kutleyên siyasî li hev bikin ji bo ji bo pêkanîna vê hikûmetê, ji bo piştevaniya vê hikûmetê. Karim bêjim hema şorşoveya hemahengiyê rêkeftinek wê li gel aliyên Sunnî û aliyên aliyên Aliyê Kurdî heye. Ev rêkeftin bi rastî rêkeftineke fermî ye di navbera wan de. Ez ez ne di wê bawerê de me ku hikûmeta Mihemed Şeya Sîdanî karim bêjim ji wan ji wan xalên ku emze li ser kiriye bireve bi rastî. Ez bêjim wê pabendî rêkeftina xwe bibe. Hikûmeta Hikûmeta niha jî wê rastî astengiyan bê lê ev astengî lê ev astengî wê bêne çareserkirin. Wekû wekû çawa rêkeftin li gel hemû aliyên siyasî kiriye wê pamendî wê rêkeftinê bibe. Niha tiştekî baş tê kirin, pêngavên baş tê kirin. Ez heger heger aliyek pabend nebû wê ew rêkeftin bi rastî têk biçe. Ez wê ne di wê bawerê de me ku aliyek vê rêke pabend Belê helbet em ê behsê Sedr jî bikin, Rewta Sedr û tu zanî jî Tişrînî jî li ser hêlê ne. Li meha pêşme de meha Tişrînê dî dibe careke din ew jî dakevin qadan wekû tê gotin li vêrê li wêrê. Gelo bêyî Muqteda Sedr wê hikûmet dît nate serkeftî be? Belê wê bi ser keve bi rastî ji ber ku Muqteda Sedr wî danûstendin red kir. Ew naxwaze derbasî nava vê hikûmetê bibe. Ew bi fermî ji prosesa siyasî ya Iraqê vekişiya bi rastî. Ez di wê baweriyê de me ku ev hevpeymaniya nû ti xeta sor li ser li ser beşdariya Muqteda Sedr danayne. Çarçoveya hemahengiyê xeta sor li ser beşdariya Muqteda Sedr nîne. Ev rêkeftina ku hatiye kirin divê rêz lê bê girtin. Destpêşxeriyên destpêşxeriyên danûstendinê ku beriya niha jî hatibûne kirin rêz li wan nehat kirin. Niha em dibînin pêngavên Pêngavên baş tên avêtin. Bi rastî pirsgirêkên aborî hene, pirsgirêkên siyasî hene, gelek pirsgirêk hene. Divê hemû alî bi yek tîm bi rewanê hevbeşiyê kar bikin ji bo ku Iraq ji vê rewşê rizgar bikin. Beşdariya Muqteda Sidr girêdayî îradeya wî ye bi rastî. Ew jî girêdayî girêdayî erêkirina aliyên siyasî ye jî niha di rojên bê de jî. Erêkirina erêkirina derbasbûna şepêla Sedr ji bo pêkanîna hikûmetê wê bi rastî amajeyeke giring be ji bo piştevaniya hikûmetê ji bo ku ev hikûmet xizmetguzariyan ji bo xelkê pêşkêş bike krîza kehrebeyê krîza avahiyê çareser bike. Ez di wê bawerê de me ku pirsgirêk ew e heger Sedr beşdar bibe wê pirsgirêk be bi rastî. Ji ber ku niha ev alî hemû piraniya siyasî ne û beşdariya wî jî bi rastî tu bandorê nake. Hemû kutleyên siyasî û ev hevpeymaniya nû bi rastî pêşwazî dike ku Muqteda Sedr beşdarî vê hikûmetê bibe. Birêz Îbrahîm El Serac, şirovekarê siyasî li Bexda. Spas.